Divê ku her tişt bi navî wê were navkirin. Ji bo çi divê ku her tişt bi navî wê were navkirin? De ku were naskirin. Ji ber ku demê ku hat naskirin wê çanê tê bi lez û bi hêsanî bigihîşê xwesteka xwe. Ji ber vê yekê divê ku her tişt bi navî wê were navkirin. De ku were naskirin. Demê ku tu tiştan û kesan tu navekî lê neke nayê naskirin. Û em jî eger tu dozê xwe navekî lê neke û tu dozê xwe xiyo neke, rojê derbas dibin, hefte û mehe û demsal û salê derbas dibin tu hîn tu hîn di ciyê xwe de ye. Ji bo çi tu hîn di ciyê xwe de ye? Ji ber ku tu nizanê tu çi dixwaze. Lê ger demê ku tu zanibê ku tu çi dixwaze, û te xwestekê xwe xuya kir û te navik lê kir, wê çanê tê bi lez û bi hêsanî bigihîşê wê xwestekê xwe wê armancê xwe. Yanî eger tu xwestekê xwe xuya nekê tê tim di ciyê xwe de bimînê. Û tu eger navikî li xwestekê xwe jî nekê tê tim di ciyê xwe de bimînê. Ji bo ku tu di ciyê xwe de nemînê û ji bo ku em Kurd di ciyê xwe de pir nemînin, ji bo ku em ji vî halî derkevin divê ku her tişt bi navî wê were navkirin. Yanê xwesteka me çi ye, em Kurd çi dixwazin, xwestekê me çi ye? Xwestekê me Kurdan rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ye. Em Kurd çi dixwazin, xwestekê me Kurdan serxwebûna Kurd û Kurdistanê ye. Heva. Û paşê yanê yekem î tê hezkirin û duyem î tê serxwebûna Kurd û Kurdistanê. Ha demê ku te niha her tişt te navik lê kir, te bi nav kir, wê çanê tişt cem te tê zelalkirin, cem te tê xuyakirin ku xwestek, armanc çi ye. Ji ber vê yekê divê ku her tişt bi navî wê were navkirin. Ji bo çi divê ku her tişt were navkirin de ku were naskirin. Û demê hat naskirin wê çanê tê bi lez û bi hêsanî bigihîşê xwesteka xwe. Ji bo ku em bi lez û bi hêsanî bigihîşin, bigihînin xwestekê xwe, divê ku her tişt bi navî wê were navkirin.